Çalakê xwendekerên Kurdî Danîmarkayê bîboniyê Yekêgulanê. Roca Înê Yekêgulana 2026 bîboniyê roca Namlêteveyê a karker û ketkaran, xwendekerên Kurd bi hevkariyê Federasyona Komeleyên Kurd li Danîmarkayê çalakiyek berfirê, bi navê Xîveta Kurdistanê an ku Kona Kurdistanê li Kopenhagena paytextê Danmarkê li daxistin. Ev çalakî bi armanca gihandîna dengê Kurd û nasandîna doza revaya vî milletî bi civaka Navneteveyê re hate organize kirin. Cibili bilindkirina ala Kurdistanê, di vê konê de hejmarek katalog û broşûr li ser rewşa siyasî û binpêkirînên mafên mirovan li Rojhilatê Kurdistanê hatin veşandîn. Nîşandana cilêngelerî yên Kurdî û veşandîna mûzîka neteweyê cî beşek cî çalakiyên ku bala welatiyên Danîmarkayê kişandîn, serçand û têkoşîna Kurdî bûn. Beşdaran kevxweşiya xwe anîn zîman ku ev di vê roca Navneteweyê de karên doza revaya gelê Kurd bixîn dilê civaka Ewropî.